Dem baş bîneran ji War TV nûçeyên hunerî dihêne pêşkêşkirin. Di heştemîn festîvala salona Peymangeha Werzişî de li Akirê çendîn birge û pêşangeh wekû nîşandanên fêrxwazên keç li hola cimnastîk û pêşangeha keresên filiklorî hatine nîşandan. Fêrxwaz jî dixwazin ku zî bi zî ev cure birge çalake bihêne kirin. Li jêr dirûşmê Pêşmerge hêvênê serferazî û berdewambûna jiyanê û binexeyekê polayne û berev dewletbûna Kurdistanê, Peymangeha Werzişî heştemîn vîstavala salaneya xwe bi çendîn birgehan wekû encamdana merasûnê û pêşangeha filiklorî û çendîn birgeh û pêşangehên dî birêve çûn. Kargeriya Peymangeha Perwerda Werzişî li Akrê rabû vekirina vîstavala salana xwe ya heştê salvegera damezrandina peymangehê bi amadebûna û çavdêriya rêzdar Doktor Piştîwan Sadiq Wezîrê Perwerdê rastî bernameyekî puxte me hebû. Ew ji bo palpiştiya pêşmergeyê me yê qareman dijî DAIŞ û dijminê meztir li DAIŞ'î ke bi wa wekû nameyekê divirêkein ke em miletê Kurd rawanastîn ebed çalakî û pêngavê xwe di her berav pêş havên ba ew jî her berav paş biçin înşallah. Bi encamdana van cûre birgeh û pêşangeha, fêrxwazên Peymangeha Werzişî keyfxweşiya xwe diyar kir û herwesa xwazyar bûn ku zî bi zî ev cûre pêşangehe bihêne vekirin. Evreke me merasûnek pêşkeş enî kir navbeyna kur û kiçe de û ez bîme wekî elhemdulillah pula yekem dest xwe beyîne û ez gelek pê xweşhal im û bi rastî bêjim yanî me şiyek jî beşdariya li werişê de bike ne bes kur. Merasûne bû me çêkiriye bi rastî yanî me li nav îmtihana de bişên zêdetir îmtihanên xwe bixînin û bi warê werişê de elhemdulillah me şiyek geşe pê bideyn. Ji layê xwe ve Wezîrê Perwerda Hikûmeta Herêma Kurdistanê da diyarkirin li her cihekî ku kemp lê hatibine dirustkirin dê qutabxana û mamosta bû hêne dabînkirin ji bo ku zaroyên aware bêbeş nebin ji xwendina xwe. بەڕێز سەرۆکی حکوومەت وەڵامی دایەوە ئەو دامەزراندنە گرێبەستە لە بۆ ساڵەکە بەڵام هەر ساڵێک ئێمە دەتوانین نوێشی بکەینەوە بە پێی پێداویستی خۆمان بەنسبەت پارەکەش ئەوە وەزارەتی دارایی تەبعی دیاری دەکات وابزانم بۆ پەیمانگاکان 400 هزارە بۆ بەکەلۆرۆسەکانیش 500 هزارە لە هەر شوێنە کەمپ هەبی ئێمە ئامادەین کە پێداویستەکانی خوێندنیان بۆ دابین بکەین یعنی لە هەر شوێنە کەم هەبی دەبی قوتابخانە هەبی کە قوتابخانەش هەبی مامۆستا و و پرۆگرامەکان و پێداویستەکانی تر ئێمە بۆیان دابین دەکەین. پەیمانگەها وەرزشیا ئاکرێ لە ساڵە 2007 و 2008 هاتیە دامەزراندن و تا niha sê xulên derçûnê derbas kirîne. Bi helkefta heştemîn vîstavala salaneya Peymangeha Werzişî çendîn birge birêve çûn, wekû nîşandana filmê dokûmentarî û nimayîşa fêrxwazên kiç li hola cimnastîkê. Vekirina vê vîstavalê bi amadebûna Wezîrê Perwerdê bû cihê dilxweşa fêrxwazan û mamostayan. Selam Mişîr, War TV, Akrê. Govara Hêvî bi zimanê Kurdî li Enqera paytextê Tirkiye dest bi weşana xwe kir. Xwendevanên Kurd jî diyar dikin ew dê destkeftiyên wên aborî wek harîkarî pêşkêşî Kobanê kin. Herwesa weşana wê jî bi gaveka baş bo zimanê Kurdî bi nav kir. Xwendekarên beşa Hiqûqa Zanîngeha Enqereyê dest bi weşana kovara bi navê Hêvî kirin. Kovar bi Kurdî tê weşandin û li gel nivîs û xebatên xwendekaran yên Kurdî, Ji nivîskar û berhemkarên Kurdî jî nimûne tên weşandin. Xwendekaran ji War TV re diyar kir ku ew ê destvehatinên aborî yên kovarê bo alîkariya Kobanî bişînin. Xwendekarên ku di xebata amadekirina kovara Hêvî de cih girtine, mebest û naveroka wê ji War TV re wiha helsengandin. Me di vî warî de ew mesela Kurdî de ji bo kurmancî kêmasiya pir hene. Me jî em hemû xwendekarin ji xwe. Me jî got ku işte ji bo vî kêmasî em tiştek bikin. Em ji bo hunera çanda kurmancî em Kurdî ya jî ne tenê kurmancî em der kovarekî amade bikin. Navê wê sala 1912 de Zanîngehê Stenbolê beşa hiqûqê dîsa xwendekarên lî komelekê ve çêkiribûn. Navê me jî anî bîra xwe me seba wê navê danî. Navereka wê de çand, huner, wêjeyî, nivîsin, helbest amade ne tê de hene zehf in. Tune neyîmenin yanî Seyda Cigerxwîn ji me helbesta wê jin daniye navî de. Xwendekarên Kurd jî ji War TV re ragihandin ku xebatên li ser Kurdî pêwîst û girîng in. Ciyawaziya kovara Hêvî ji bo xwendekarên Enqerê xwendekarên Kurd tenê bi derfetên xwe vê kovarê amade dikin derdixin. Li metropolek weke Enqere ji bo xwendevanên Kurd danasîna Kurdî û jiyandin û hestkirina germahî û samîmiyeta Kurdî ev e karekî baş e. Xwendekaran diyar kir ku yekemîn jimara kovara Hêvî di 25ê Çiriya Paşîn de derxistine û ew ê hewl bidin ku ji du meha carekî weşana Hêvî bidomînin. Sidiq Eren, War TV, Enqere. Malperê taybet YouTubeê cîhanê rêz malperê taybet yê cîhanî YouTubeê rêzbendiya wan vîdeoyên erebî belav kiriye yên di sala 2014 de pitirîn temaşevan hebûyne. Strana Buşra Xêr ya stranbêjê Îmaratî Hesên Cismî li rêza êkê têtin bi berê xwe dana 52 milyon kesan di heft mehan de. Strana Kullî Milkek ya stranbêj Şirîn Ebdulwehab li rêza duwê têtin û strana Şaq ya stranbêjê Xelecî Îsmaîl Mimbarek Li rêza sê têten. Her du stranên Ena Qulek Me Tijî Hêneyê Nancy Ecrem li rêza çarê tên û duya Birosta Fêk ya Raşid El Macid û Welîd Şamî li rêza pêncê tên. Strana Xebînî ya stranbêj Belqîs li rêza şeşê têtin. Strana Dîma Eble ya Hesen El Şafiî li rêza heftê têt û strana Lew ya Elîsayê li rêza heştê têtin û strana Barawedn ya Îsam Kemal li rêza nehê û rêza dehê strana Miş Enanî têtin ya stranbêjê Misrê Amr Diyab. Angelina Jolie neşêtin amadeyê rêwresmên filmê Unbroken bibîtin. Ekter û derhênera navdara Hollywoodê diyar kiriye neşêtin berdewamîtin li ser xiştê filmê xwe yê Nî Unbroken ji wan jî nîşandana filmî dê li 15 mehê Los Angeles bîtin. Universal Pictures vîdeoyek belav kiriye ku tê de Angelina bi xwe peyama xwe digihînî to dibêjîtin Wê divêtin digel hemî hejêkerên xwe ya rastgo bîtin û bo wan diyar diketin ka bo çi ew neşitin amadeyê rêresmên filmê Unbroken bibîtin. Ew jî ji ber ew tûşî nesexiyan sorka bûye lewma li ser wê pêdiviya li mal bimînîtin û çavdêriya rewşa sexlemiya xwe biketin. Hejî gotinê ye filmê Angelinayê pêngava wê ya êkê ye û di biwarê derhêneriyê de û ev e dibîte filmê wê yê çarê ji layê wê ve hatiye derhênan kirin. Hunermenda navbirî ev sala diyar kiriye karê ekteriyê naketin û berev karê derhênanê ve çûye. Digel destkeftiyên herî mezin ji aliyê bernameyekî jî ve surprizek bû hate dirustkirin. Şivîdî bernameyê Billboard's Women in Music ji aliyê kesên pişikdar di bernameyê de pêşkêşkarê bernameyê surprizek jî bo Taylor Swiftê amade kir û daxwaz ji hunermend Aretha Franklin hate kirin ku strana Cejna Bûna Te Pîroz bo wê bêjîtin. Stranbêja 25 salê di domahîk albûma xwe de şiya hemî rekordan bişkênîtir û pitir ji du milyon kopiyan albûma xwe bifiroşîtin. Her dîsan vî albûmî ta niha şiya li ser lîsta baştirîn albûma ev sala Billboardê bimînîtin û hejî gotinê ye jî navê Taylor Swiftê ji lê rojnama Times ve di lîsta kesayetiya salê de hatiye tomarkirin. To you. Yeah, everybody else gets to make a wish too. That's how this works. It's my birthday. I make the rules. Her ji niha cade û kolanên Roma paytextê Îtalya bi reng û ronahî û alayên cuda cuda ji bo pêşwazîkirinê serê salê hatiye xemlandin. Lê dawî rojên sala 2014 ji bo pêşwazîkirin li sala 2015 Îtalya bi giştî Roma paytextê wê hatiye xemlandin ku bişêtin zêdetirîn balkêş peyda biket û zêdetirîn hejmara geştyaran re bişî. Piraniya cadeyên Romayê bi rengê cuda û ronahiyên rengareng ciwankarî û alayên welatan ku welatiyên wan welatan wêne li ber bigirin. Her wisa dîmenên balkêş hatine berçavkirin, bi taybetî cadeya du kîlometrî ya ku her du meydanên Vêdînik û Popolo pêkve girêdetin. Ev e ji bo pêşwazîkirinê li serê salanî. Her wisa rakêşana geştyaran bo Romayê. Hejî gotinê ye ev rengawrengiya cade û kolana keltûrekê salaneyê Romayê û Wekû hewldanek jê bû bibîte senterê bi hevgihiştina hemûyan û heftiyê jî heftiyekê jî dimînîtin piştê sêrê salê ib du mehî têt. Hunerî bi dawî hatin li hevkarê em diljar berdewame digel heya de bimîne şad.